خلق لسر کۆمکوژیە گوندێ ئاڵەقەمشەیە کە ئاڵەقەمشێ لە کوتکەوێ چ بوویە و کەنگی دەستپێکێ دەزێ هەلبەستا جگەر خوین لەسەرێ کۆمکوژیە بخوینم پشترە ئەزێ شیرۆڤە بکەم جگەر خوین دەبێت چ سەیدایە جگەر خوین ئاڵەقەمشێ گوندەک هەیە سەرخەتێ ناویوی بیرامەتێ دبێژن ئاڵەقەمشێ ئال قوماشێ خۆشڕەوشێ نقطا تورکا تێدەبوو باش چاویشەک لێ هەبوو بنەر لڤێ سۆسرەتێ حاجۆ هات بنیاخەتێ قومەندارەك هاتە گوند قەرەقۆشەك سەر بلند گۆ بە ئەمرێ دەولەتێ حەچی داکەت بنخەتێ بەرە تەف بێن تەختێ من ژوان ڕەبی بەختێ من ئەزێ وان ئازاد بکەم سەربەست و دڵشاد بکەم تەڤلیدان و سندێ خوێ وێ ڤەگەڕن گوندێ خوێ گەلک کال و خۆرت و ڕند ڤەگەڕیان چوونە گوند لە گوندێ ئاڵەقەمشێ ئەو کۆمکردن لە حەوشێ مێر بجارە گرێدان بکندر و بلێدان خۆرت و پیر و کال و ژار وەکە ئێزنگ وەکە دار گرێدان و دانە هەڤ ددەستواندە نەما ڕەڤ هاویردانین هوراڤێژ ئەو تڤنگێن دەڤ درێژ سەردارێن وان ئەمردا تەوا بەهەڤرە بەردا هەمی کەتن لەسەر ئاخ بسەر هەڤدە بوون کەلاخ گاز بەردانە سەر لاشا ژن و دان بەر مەناشا حەتا گۆتەڤ بوون ئاری ماکی دکی ڤیکاری ژن و بی و پیر و بووک کەچ و خامە تەڤ بچووک بەهەڤرە خستن خێنی داکۆ کەسوان نەبینی ڕێسی و خەرنوب و پوش خستن خێنی قەرەقۆش ئاگر بەردان وی خانی دخان بلند بوو بانی حەتا گۆ تەڤ شەوتین لا شێوان تەڤ پەڕتین حەچی پێژن ژێدەهات بسنگووان کرن مات پیرەک ژوان خەلاس بوو تم دل بتا سەواس بوو لە گوندەکی ئالیان ئەم لی پیرێ جڤیان وێ چیرۆک ژمەرە گۆت دل و هناو لە من سۆت وێ چاغێ پیرا تۆرێ من نویسی لگۆرێ لێ من بکورتی دگۆ هنگی دلێ من دسۆت 1430 وەکە من ژێ دپرسی چار یان سێژێ ژی بەردە سەر ولۆزانم vêjiber yani dikin 1000 hem 434 hûr û gur û jin û mêr bihevre dane ber kêr paşê dane ber şewat bûn xelata roj hilat fermandarê qereqûş sotin bi agirê pûş ne rojname ne kovar kesî nego hey hewar qereqûş bûn dîmokrat niha dostên roj hilat kiye dostê hejaran perîşan û bin baran herkes dostê xortemêr em tev didin pesnê şêr kî hevalê mişka ye yan kî dostê rişka ye bê xwedan û bê piştin binêynûka tên kuştin êket bin lingê devê mirin tenê jêr divê sin bil çi reş û çi sor gone xurt bîna çî jor bere paş ew direvî ya nikarî derkevî zû zerdibî dibî pûş dibin lingê qereqûş kurd got divên serbestî ya got nevên bindestî divê xwe bid nekuştin da got dijmin biqeştin heta xwînê nerêjin em nikarin bibêjin got em jî bûne millet xwedî leşger bi dewlet bidev em gelek mêrin lê di dil de newêrin em ji hev re weke şêr ji dijmin re qelsemêr ez nedînim negêjim divê ez rast bibêjim mirov diqat li her der yek li bin û yek li ser qata kurdên xwedî mal bi dijmin re bûn heval nema divên serxebûn tenê divên bixwin rûn gora serî millet bin bere dijmin dewlet bin ew jî diçin perleman tev birane misilman qata jêrî Türk û Kurd tev birçîne tev zigurt divê ew dest bidne hev xebat bikin roj û şev bixin destê xwe ew dar herdû bibin xwedî par yanî bibin du dewlet dostê hev bin du millet yek bin lihim berne yar rojê pir teng û dijwar qereqûşan bikujin hingî herdû dipijin bibin dostê roj hilat hewçê dibin ev şewat aleqemş bibî pîroz lê çê bikin qewreqûs gorna kuştiyên winda ronî bide wek finda
کۆچێ بارکن کولوشین کەس نامینە جەگەرخوین. جەگەرخوین ئەڤ هەلبەست لەسەر ئالەقەمشێ نویساندبوو ئانها ئەمێ ناز بکن ئالەقەمشێ لە کودکەوە چلێ چێبوو و کەنگی. ئەمێ divê vîdyowê de nas bikin. Ev bûyer ji pêvî got pîrê ji Seydayê Cegerxwîn re gotiye dilovaniya Xwedê li her duwabe û Cegerxwîn helbest li ser nivîsandiye lê Mehmûd Xelef bavê Şukrî bûyerên vê komkujiyê xweşik şîrove kiriye dilovaniya Xwedê lê be û ew bi xwe neviyê malbatekê ye ya got di komkujiyê de bû û di komkujiyê de çû ew û biradost Mîtanî jê derin ji gotinên got ana ez ê bêjim. Gundê Aleqemşê li Bakurî Kurdistanê ye. Li hember gundê Dêrna Axê ye ya Dêrûnê. Aleqemşê nêzîkî gundê Ban û Sosina û Serkanî û Ziyok e. Nêzîkî di sed xanî bûn li gund bi ser Mêrdînê vebû wek min got tenê 5 kîlometr dûrî sînorê Rojavayê Kurdistanê bû. Komkujî piştî şoreşa Şêx Seîd ya 1925 de bû. Egerên dûr yan sedemên dûr ji komkujiyê çibû got heyf ji Kurda bêhilanîn piştî wê şoreşê ya du da leşgerên Türk gelek işkence digihandin gundiya taybet jinan ji ber vî hawî gelek cara gundiyan li wan dixistin ya siya têkiliyên gundiya danûstendina gundiya jî bê mîrên Cizîra Botan re bi xwe zave û xezûrê hev bûn. Ana ez ê bêm ser egera nêzik ya sedema nêzik ji vê komkujiyê. Bi xwe sedema nêzik çibû hatina Haco Axa meznê Hevêrka gund ji ber got ji leşgerên Türk direviya. Sedema reva wî çibû wek tê gotin gogê gavagê şoreşa Şêx Seîd ket, Şêx Seîd hat girtin, wî dadgeh kirin û wî zanin got wî kuştin. Wî dalqandin ji Haco Axa xwestin got kursiyê ji bin nigê Şêx Seîd bikişîne ji bo werîs wî bigire bê kuştin. Haco bi şêwra zilamên xwe merivê xwe ev tişt nekir û reviya û xwe avêt gundê Aleqemşê. Leşger Haco xwestin lê gundiya dîtin ev tişt gelekî giran e li ser wan bi xwe cimmo merivê Haco ew jî pê re bû lê peyê Türka bû. Gundiya çilo kirin nanek mezin ji leşgerên Türk û ji komendar re çêkirin ji bo wan bibilînin û karibin Haco birevînin û di dema nan de xwarinê de devan çexistin serê cimmo ji bo bêdeng bimîne û Haco reviya bin xetê yani Rojavayê Kurdistanê. Lê Aleqemşê bacek gelek mezin danî ser vî hawî. Axê gund hat girtin Xelîl Osman û wî birin zindana Mêrdînê û ji ber got leşgerên Türk gelek işkence digîhandin gundiya piraya zilamên gunda ketin bin xetê. Gundê maşûqê û derdora wê. Komkujî wek min got piştî şoreşa Şêx Seîd pîran Atatürk lêborîn efû derxist li ser Kurdên dihatin xwestin ji dewleta Tirkî re kesên Aleqemşê mîna Qasım Hesen û Remmo çûn cem yan ba Qasım Şêx Abdulhelîm ji gundê Banh ji bo gê komendar bibînin û komendar sozekê bidwan got karibin vegerin gundê xwe komendar soz da û gundî vegeriyan lê mixabin ew bi xwe xef kibû ji ber got Atatürk fermana komkujiyê derxist û komkujî bi xwe di 14 meha di dua sal 1926 de bû ka çawa bû. Leşgerên Tirk jin û zarok xistin hewşekê û mêr xistin hewşek din û wan bi gulan baran kirin û yê got ji gulan filitî û reviya bara dû wan dan li nav gund û ew kuştin çi bi gulan û çi bi rimê tivingan ya singuwan wek Cegerxwîn dibêje. Pişt re tivingên xwe ji xwe ew hemû kom kirin ser hev û dîsa
سنگوانên xwe ya rimên tivingên xwe di koma kuştiya yan terma dixistin ji bo êgê hîn nehatibû kuştin bê kuştin. Tê gotin got neh sit kes hatin kuştin jin û mêr, kal û pîr, zarok hatin kuştin. Lê li gorî helbesta cegerxwîn gava dibe 1434 pîrê wilo jêr gotiye û li vir jî dibe neh sit em karin bêjin bi kêmanî neh sit kes ji gund hatin kuştin û gelek kêm ji wan filitîn reviyan daketin bin xetê kesên birîndar bûn lê karî bûn bifilitin ji wê komkujiyê û daketin bin xetê ya Rojavayê Kurdistanê. Leşgerên Türk bêrîk di laşê pekrewanan de çêkirin. Jina avis berî got bikujin du leşgeran çi dikirin merc bi hevredatanî merc yan şer bi hevredatanîn yekî ji wan digot zigê wê law têde êdin digot keç têde ye. Merca wan çi bû li ser çixara bû pakêtek çixare rima xwe li zigê wê dixistin ya singwana xwe li zigê wê dixistin zigê wê çirandin got gilaw derketa êgê bi awî derdiket ji xwe êdin jêr pakêtek çixare tanî mixabin. Tê gotin jî got leşkerek hat singwana xwe ya rimê tivinga xwe got zigê zarokekî dergûşê xe ew zarokê dergûşê got lê dinerî ê leşker dinerî dikeniya zarokê nizane dikeniya hat kuştin ew zarok wî kuşt. Lê got ev yê leşgerê Tirk hiş berda got reviya got çûçûk çûçûk yan zarok zarok ji ber got zarok kuşt di dergûşê de. Piştî her tiştî leşgeran qirşik û xernûb avêtin ser terman termên pekrewanan û ew şewitandin û wan xistin du kortikên mezin yan koncalê mezin kortikên mezin yek ji mêran re bakurî gund û yek ji jinan re başûrî gund. Ev komkujî karin bêjim çiqasî me xwestim her tiştî ser bêjin lê taybet ê got wê demê wê rewşê de bû ew tenê karin bêjin û şîrove bikin bê ev komkujî çilo bû. Gerek em wanak yan derzek mezin ji vê komkujiyê bistînin got dijmin ti carî nabe dost divêk em dost û heval û birayê hev bin xwîna me yek e dijmin armanca wî xwîna me ye em çi çep çi rast çi jor çi jêr çi orte dijmin jêr veyarin ne girîng e dijmin girîng jê got Kurda bikuje em bihêvîne got em bibin yek çi ji bo vê komkujiyê çi bi sedê komkujiyên wek veya bi ser medhatiyê bihêvîne got em wanak mezin ji vê komkujiyê bistînin hûn bimînin dixweşiyê de.